برایên Usif wî firotibûn dabûn taciran. Taciran jî wî birin firotin dan Potifar. Potifar jî kumandanekî gelek mezin bû û li cem Fîr'ewn dixebitiya. Fîr'ewn hay ku hûn dizanin qiralê Misrê bû. Potifar Usif bir mala xwe û wî kir serxizmetkarê mala xwe. Usif li mala Potifar dixebitiya. Ji ber ku Usif kesekî rast bû, kesekî durist bû, xudan her dem bi Usif re bû û wî bereket dikir. Ji ber ku Usif li mala Potifar dixebitiya, xudan mala Potifar jî bereket kir. Bereketa xwe ji mala Potifar re jî şiyand. Usif xortekî gelekî bedew bû, li ser xwe bû û baş xuya dikir. Jina Potifar her dem li Usif mêze dikir. Dixwest zinayê bi Usif re bike û her dem ber bi wî ve diçû. Lê ji ber ku Usif xortekî rast bû, durist bû, wî nedixwest xirabiyeke wisa bike. Wî nedixwest zinayê bi jina Potifar re bike. Yani wî nedixwest xiyanetê bi Potifar re bike. Ji ber ku Potifar her tiştê xwe dabû ber destên wî. Rojekî kes li malê tune bû. Jina Potifar û Usif tenê li malê bûn. Jina Potifar ber bi Usif ve çû û xwest zinayê bi Usif re bike. Lê Usif qebûl nekir. Usif got, ez vî tiştî nikarim bikim. Çimkî ez li ber xudan jî diristim, li ber mêrê te li ber Potifar jî diristim. Ez vî tiştî nikarim bikim. Dema ku jina Potifar vî tiştî bihîst, ew gelekî hêrs bû û destê xwe avêt cilên Usif. Wî cilê Usif qetand û cilê Usif di dest wê de ma. Usif revî çû derve. Dema ku ew çû derve, jina Potifar kir qêrîn, kir carîn. Got, gelo werin, alî kar bibin, wî xwest bi min re zinayê bike. û alîkarên Potifar hatin, Usif girtin. Dema ku Potifar vê tiştê bihîst, ew hêrs bû, ew dîn bû. Wî Usif girt û avêt zindanê. Zindana ku xebatkarên Fîr'ewn jî li wê derê dixebitiyan, wî avêt cem wan. û di zindanê de jî xudan her gav bi Usif re bû. Bereketa xudan her wext li ser Usif bû û xudan her wext alîkariya Usif dikir. Berpirsiyarê zindanê her tiştê zindanê teslîmê Usif kir. Bereketa xudan li ser Usif bû. Lê divê çîrokê de jî em bizanibin ku hêvî û hezkirina xudan gelekî muhîm e. Her dem xudan bi me re ye, bereketa wî bi me re ye. Eger ku em rast bin, di rêya wî da bin, ew her wext bi me re ye.